Zerê heyra min go biharê lê lê xweş biharê Me dê kewa gozel derke serê xanî tê û terê lê lê xwe dihecînê. Me go lê lê qizê xwe qurbanek felek bavê lê kesî nîne. Ew feleka min dî wele rokê te jî li erdê dixîne. Were ma were ma lo dil çêtine. Zerê heyra royê sê cara tez dunyayê şad girtin min ra digo lo mêrê meyê. Te digo ez mêrê xwe nadim bi sed hevê lê fena wê. Wele min nizanibû mêrê te mîna çiya Şengalê li ber hêdî daxê dal çaxê lo serê evdeyê. Ez hûn bi xwe bi sunda qesemê sivê terim welatê xerîbê ez mêrê te nakim seyîsê lo ez pê xwe yê were ma were ma lo dil bi kulê. Keşka delal min go payîzê lê lê xweş payîzê. Wele serê Bîngolê çiyayê Şerefdînê girtî bi mijê bi dûmanê lê girtî bûzê. Ez bi qurbanî şevê var da xewa min nayê Divê delalî ka dilê te dayî mêrkê kotî Wele ne layîq im lê lê ne cayîz im Were ma were ma lê ez bi derdeyim. Wey saeta te xweş. Gelî temaşevanên hêja dîsa bi hefteyeke nû, bi mêvaneke nû em mêvanê dilê we ne. Îro mêvanê me ji Kanîreşê ji Çewligê. Belê. Sezgîn Bîngol e. Sezgîn temene şekênan tu hat bernamê. Tu bi xêr hatî, ser ser û ser çava re hatî. Tu îro bû mêvanê dilê gelê xwe. Ser serê te, ser çavê te xweş be. Gelek spas dikim mamosta Delal, mamosta Ezîz. Te jî em kirin nîvanê xwe, em ser serê me, ser çavê me gelek spas dikim. Tu dikarî ji temaşevanan re xwe bide naskirinê koça jiyana xwe. Tu li ku derê hate dinyayê, tu li ku derê dijî? Ez Bîngolê Kanîreşê hatime dinyayê. Belê. Ez sala 1006 de ez hatime Îstanbulê jiyan dikim. Hezar yan jî 2006? 2006. Erê. 2006. Belê belê. Ez hatim Îstanbulê jiyana xwe dikim. Em strana dibêjim, tenim daweta. Belê. Karê me ser muzîkê ye. Di wexta dibêjin ez diçim dawetan şahî, dawet, em bêjin dîlan, govend di çanda Kurd de ya sereteyê ji xwe. Ê Serhedê em genellikle te re. Erê rast e. Hûn tenê debara xwe bi wî karî dikin yan karekî wey din jî heye? Karekî min ê din jî heye mamosta Delal. Bazirganiyê dikin. Belê em xebatkarê em îşê mermer dikin. Wa Belê baş e. Mermer îşê. Ve ez mîvana jî ku mîvan jî tên diçin carinan bi devê wan ez pê dihesim ku him dengbêj in him stranbêjê gelê xwe ne hem jî wekî din jî ji bo ku debara xwe bikin Xwe paş navêjin karê bazirganiyê dikin. Ez kar û barê te serkeftinê dixwazim. Gelek spas. Tu zewcandî gelek zarokê te hene. Ez zewcandî me çar hev zarokê me heye. Sê hev qîz e. Dirêj ke. Yek law e. Xwedê emrê wan dirêj ke. Tênê destê te gelek spas. Em dixwazin dema ku me yê kir mêvan em zêdetir bi wan re nîqaşek bikin lê Carinan jî em divên em çend pirsan ji wan kesê ku hatine bûne mêvan. Tu zanî em bêjin di hişê te de yan jî di bîrdanka te de em bêjin dema ku tu hate dinyayê çanda ku tu di nav de hat. Gelo tu hinkî wê çîrokê yanî çawa dengbêjî li te ya tu bixwazî nexwazî malbatê me malbatê dengbêjan in. Di her malbatekê de dayikek, bavek, xortek, qîzek îlla alîkî xwe yê hunerî heye, ew wê rola xwe ya di nava wê civatê, di nava wê malbatê de dilîze, bixwazî nexwazî tesîrek li ser yekî di dike, dewrê yekî di dike. Belê. Te da ev çîrok çawa bû? Çîrok çawa bû? Wê çaxê bi dest ser dest dawet stran digotin. Belê belê. Roy însan daweta dibirî Belê. hefteyekî deh ro ponzdeh ro. Tabî kî mezinê me dawet dilîstin govend digirtin. Ê me ji hewesgeha xwe ji bo wan hanî, em ji rêça wan de hatin. Strana jî ez hez dikir, yanî hewesgeha min jê re hebû. Ji bo wî arîkariya min ji we derkê de dihatiye. Te behsa viya kir, te got em diçin karê dawete gelo dema tu tê de hat dinyayê. Wexta ez zarok bûm li Serhedê yanî wexta li Zozanê Şerefdînê ku me bar mala bar dikir diçû Zozên çandek hebî. Çi çand hebî? Ew yek tim maye serê min de. Berbû xwendî diçûne dawetê li hespa siyar dibûn. Ama beriya wê beriya wê çi hebû? Ji bo ku wan em bên îro qart çêkirine, qart li ser qartan dinivîsînin, divê werin daweta me. Lê berê ne wisa bû. Berê şekir hebû. Şekir dikirin tûra dan destê zarokan ne wisa? Dida destê me, me mal mal digeran, me digot sibe daweta me heye. Navê wê hebû. Navê wê hebû. Me yek bida basa xwendî bû, me dudu bida berbû bû. Erê. Du şekir hebû, şekir kê hebû. Erê rast e. Navê wê çi bû? Belkî nat bîra te navê wê jî mûm bû. Mûm bû, mûm bû. Tê bîra min, tê bîra min. Ana bîra min da tune tekir bîra me mûm bû. Ez dixwazim van tiştê ku di nava jiyana Kurdan a ya resen de ku te dî Heta roja îro bi qeydeyê ket, îro teknolojî ket jiyana me. Lê divê çanda xwe de em hinekî xeyalê xwe bernedin. Dema ku te xeyalê xwe yê zarokatî wê demê te berneda, wê bingeha pêşerojê jî baş tê hûnandin. Belê baş im mamoste. Wê çaxê mal bar dikirin diçûn waran qasî mekî du meha. Belê. Car di vedigeriye. Wê çaxê ew giştin têne ber çavê me. Tabî kî me em welan da yaşamış bûye. Belê. Me wêrekê şivantî kiriye, gavantî kiriye. Belê belê. Me berxvantî kiriye. Erê. Hemû em diçi welatê xwe tê me welatê xwe bernedaye. Dem dem hûn diçin. Dem dem diçi welatê. Ka em niha strankê ji te gudar kin, îne ez ê pirsa ji te pirs bikim, tu qe meraq neke. Ê dawetê ya. Hîç dilê te çi qetiye tu stranê yekê evîndariyê yek ji me re disa bêjî. Ya pêşiyê beriya bernameyê te got ew gelek kêfan pê re hat. Tiştekî wisa tûrê te de heb dîsa em gudar kin. Belê ser çavê min. Kerem ke mîkrofona xwe bigire. Lê qizê te ne ez xwestim lê ne rê vondim. Wele mîna bezê bizinê tezkê sêlê û lê tezqê londim. Xwedê dizane mîna hespê ku me derê mala bavê lê xwe gêrodiyê. Lê lê qizê min got çi çi ya ku lê rê lê birdam. Ez bi qurba min got çi nê çîrvan û lo kewdê serdam. Lê lê qizê ez ê û qala dinyayê geriya min di lê dî û lê ser xwe tiram. Lê lê qizê dilê me hêlîna lê teyrê bazî. Ez bi qurba te hêlîna xwe çêmeke gundê jorî lê bi darê mazî. Xwedê dizane ez dil neke mal û milkê bavê te Ez dil ketê bejna te ya zira lo te to lazîm Eman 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 lê ez bi dirdiyim. Mamoste bes e? Erê bes e saeta te xweş be deng û tu li dunyayê be. Qe xirabiyê dengê we nebîne. Gelek spas. Bi dengê dengbêjan, stranên dengbêjan ew dibe dibe moral. Carna ez çavê xwe vedikim yanê tu bixwazî nexwazî em davê destê xwe davêjin telefon em dibêjin ka em vekin. Ez çawa vedikim carna wexta ewilîn dengê dengbêjekî rastî min tê li ser tora civakî. Dilê meriva şên dibe şên. Yanê dengbêj ji bo me rih e. Ji bo me giyaneke xurt e ya. Em çaxa dengbêjî dibe welat dikeve bîra me, Serhedî dikeve bîra me, dayika me, bavê me gişti em em ji gurbetiyê de ne. Ez ez pirskê pirskim wê çay. Xwedê hesretê tu dilê Kurdekî de jî nehêle wê jiyanekî bextewar, aşitiyekî bi rûmet, dem û em bêjin demên aramî çêbin, her kes li welatê xwe vegere here wê jiyana ku xem û xeyalê wî dikirin li ser axa xwe wê jiyanê biafirînin. Hemû xeyalê me jî ew e, hêviyê me jî ew e, temeniya me jî ew e. Temeliya me jî ew e, înşallah em ê wê rojê bibînin. Bibînin. Hêviyê me xurt in. Ez dixwazim dîsa pirskê ji te pirskim. Te got ez wexta zarok bûm de yanî stranbêjî di malbata me de hebû diçûn daweta hewesa min lê we ez diçûm. Lê tamam wê ew hestek bû ew demek bû te jiya. Lê niha li cem te çanda dengbêjiyê di kîjan astê de ye an jî tiştê ku tu xeyal dike di serê xwe de ji bo dengbêjiyê çi ye mesela? Tu car min welat bîra nekirî hesreta welat tim bîra min de heye. Ji bo wî ez strana giçi çaxa dibêjim ser welatê xwe dibêjim. Ser memleketê xwe dibêjim, ser welat dibêjim, ser zonzanê xwe dibêjim. Stranê min ser Bîngolê gelek heye. Söz müzik ji me bi xwe çêkiriye. Bîngolê şarkısîn ke strana me heye. Erê. Ser evînê heye. Ser Kobanê me stranekî çêkiribû pêşte. Belê. Yani tu dibê ez carna jî bi xwe stranan diafirînim. Diafirînim. Tu baş dikî saeta te xweş. Stranê me wek were mamoste kerem ke tu dikare bipirsin. Tu yanê pirsa ku pirsî çi bû tu zanî? Dengbêjî hevaltiya dengbêjî esas behsa hevaltiya dengbêjî dikim. Têkiliyê dengbêjan bi hev re çawa yanî stranbêj û dengbêj heman tişt ji xwe. Hemû yek e. A erê hemû yek e. Îro têkiliya dengbêjan bi hev re çawa ye? Tên ba hev, ew derfet henin, Ew derfet vira tune, melmeketa belkî hebe ama li vira tune. Em pir nadîr hevdu dibînin. Te zaten dengbêjî. Ji bo şert û mercê Îstanbulê yan? Şertê Îstanbulê elverişlî nine. Ji bo wî em nayne zêde cem hev. Ama ez programa te sêr dikim, te godar dikim, pir kêfxweş dibim. Dengbêjî zaman zaman te ha metini cem hev, kêfa me tê xweşa me diçe. Tê dixuye ku di vê gotinê te de derdikeve. Dibê destek yan jî. Destekî me re gere deskî bavê me kî em were gundemê. Yek gere dest bavêje vê meselê. Ez her dem li jiyanê çawa dinêrim tu zanî? Hêvî her dem xurt e. Heta devê me li hev keve. Derfet jî çêbe, mesela desthavtinê jî ew jî tevlîheviyek heye di ewê de di mijara stranbêjî û got em bê hunerê de tevlîheviyek ez hêvî dikim ku wê pêşerojê de ew ê jî sererast bibin. Gere em qedr û qîmeta te jî gere em bizanibin. Estağfurullah ya. Hem hunermend olarak hem jî ji bo helq. Helqê me gere qîmeta te bizanim çimkî tu zimanê me tîne gündemê. Belê. Tu ji bo me alîkariyê dike. Spas mala te ava. Em dîsa strankê ji te gudar kin. Niha em yekî bêje tu dikar di me bêje. Erê. Belê belê. Nînim nînim nînayê dilo nînayê biha nînayê Nînim nînim nînayê dilo nînayê dilo ez heyran. Nînim nînim nînayê dilo nînayê dilo nînayê Nînim nînim nînayê dilo dewrana dilo dinyayê. Ew kê ye jêlî tê yo dilo nînayê dilo nînayê. Ew kê ye jêlî tê yo dilo nînayê dilo nînayê. Ew kê ye jêlî tê ye bi dilo nînayê dilo nînayê. Ew kî ye jî lî tê yo dilo dewrana dilo dinyayê. Mektuba min vê rayê dilo nînayê dilo nînayê. Mektuba min vê rayê dilo dewrana bi go dinyayê. Mektuba min vê rayê dilo nînayê dilo nînayê. Mektuba min veraye û dilo dewrana dilo dinyayê. Ew mektuba dilaye dilo nînayê dilo nînayê. Ew mektuba dilaye dilo dewrana bi go dinyayê. Ew mektuba dilaye dilo nînayê dilo nînayê. Ew mektuba dila ew dila dewrana dila dinyayê. Kî bixwîne poşman e dilanî nayê dilanî nayê. Kî bixwîne poşman e dila dewrana bi go dinyayê. Kî bixwîne poşman e bi dilanî nayê bi dilanî nayê. Kî bixwîne poşman e dilo dewrana dilo dinyayê. Deng û dilê te sax be mamoste. Wey tu her hebî saeta te jî xweş. Gelek spas. Me bi stranekî gelerî ya çavkaniya em bêjin dawetê. Nese? Ê daweta. E wexta ku Em bêjin xwe dixemilandin ji bo dawetan biçan ew jî rengeke pir xweş bû. Te mêze dikir li bin konan de jin wana hêlekî, mêr wana li hêlekî hinek zend û bendê xwe girê Memleketê me de kelenk hebû, gulek hebû tê bira welê. Diçû zozana çaxa diçinî derê bihara stranê ha digotin. Erê. Bi na hunera kurdan Ji xwe wexta diçin bêriyê, wexta diçin seravê, wexta berxvaniyê, wexta kulav, kulav, wexta em bêjin heriyê, wexta dişuştin, diçûn, dihatin, radizan, radibûn. Jina Xwedê dida, em bêjin zarokek dihanî cîhanê. Li ser wê jinê jî bi rojan, sê rojan em bêjin dawet çêdikirin, bi şevê dilîstin. Belê. Mamoste Xwedê Tala der dayî Kurmanca ama deng jî daye. Ne wisa ye. Em bi wî bikin slogan, em bêjin ku motto, em bêjin ku Xwedê der daye Kurdan, deng jî daye Kurdan. Belê, Emrê Kurdan her tim bi. Me ser kederiyê çû. Ser kederiyê çû. Me ser dayika xwe jî stranekî söz müzik ew ê bala. Tu dikarî me re parva bikî gelo? Em dikarî wî jî bêjin. Kerem ke. Tu çi bêjî em qebûl in. Hewar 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 li min dayê Hewar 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 dimrim dayê Rêkam dûr e dayka xwe navîneyim Rêkam dûr e dayka xwe navîneyim Dilê dayka min ku el û berîne ye Dilê dayka min ku el û berîne ye Li xerîbiyê dayê westenê me ye Li xerîbiyê dayê westenê me ye Tirsim bimrim dayka xwe nevîneyim Tirsim bimrim dayka xwe nevîneyim Hewar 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 li min dayim Hewar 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 dimrim dayim Derketim diyara bi xeyala Derketim diyara bi xeyala Bêrîvan diçû day ber bi wara Bêrî diçû dayê ber bi wara Ez rûniştim dayê têrgeriyam Ez rûniştim dayê têrgeriyam Hewar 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 li min dayê Hewar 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 dimrim dayê. Va strana me jî ji bo xatirê dayika ye. Wê saeta te xweş, em destê dayika te maç dikin, silav û rêzê xwe jî bi riya bi riya vê bernameyê em dişînin ji dayikê re. Dayik dijî yan? Belê. Dijî ne wisa? Silav û rêzê xwe jê dişînim, destê wê maç dikim. Baş e ku ku mirovekî mîna te em bêjin zaroka wê dayikê ye ku her kesê ku li ser şopa dengbêjiyê Em bêjin nêçîrvaniyê dike. Em ji wan re hurmet û rêzê xwe dikin. Em ji te re hurmet dikin. Mamosta Delal. Belê di di herêma me em bêjin Çewligê de di herêma Çewligê de di wê derdorê de em bêjin êl bi êl war bi war tu bi temenê xwe yê em bêjin ku di wê derê de tu divê ez hatime dinyayê 2006 de tu divê ez hatime Stenbolê hetanî 2006 beriya wê ku tu li welat dijiya gelo te kîjan dengbêj dîn Destê te û kîjan dengbêjî bi hev ket? Dengbêj min zêde nedî Kanî Reşê de, min Sidîqê Dudeng em jê re divê, Sidîqê Qalovê. Sidqê Bozo. Sidqê Bozo jê re divê sosyal medya de Sidqê Qalo vê Sidqê Dideng. Me ew dît, stranê wî pir xweş bû, me pir ji wî hez dikir. Mamostekî mezin bû, mamostekî delal bû. Belê. Însanekî bi rûmet bû. Te Ehmedê Bêrtî dî ya na? Ehmedê Bêrtî nayê bîra min, ama stranê wî xweş e. Te guhdar kiriye. Her Di nav civatê de em bêjin te guhdar kiriye, te bi dengê wî guhdar kiriye. Min dengê wî guhdar kiriye. Min berê bant hebû, tê bîra we de bant digeriya. Erê. Me ser banta teyba de me guhdar kiriye. Hîna jî em guhdar dikin sosyal medyayê de. Ererê yê ku em bêjin ji teyîban vekişandine CD'yan em jî bile tora civakî em bêjin li YouTube'ê yan jî YouTube'ê de ana Spotify hatiye barkirinê ew jî dîsa derfeteke ji bo me. Ev jî va mesela bernameyê ku em niha çêdikin jî em divên wê tûrê dengbêjiyê em herin xurt bikin lê zêde bikin ji ber ku afirînerê dengbêjiyê Her diçe ew dibe. Ber bi helandinkê diçe. Yanê jiyanan em bêjin li metrepola diasporayê bela bûne. Mamoste mervatiya te û wan jî hev re hebû mamoste. Malbata malbata heye. Erê erê malbata Bêrîtan. Bêrtî Bêrtî Bêrtî. Belê belê. Qosî te ya Ez qerqulaxî me. Qerqulaxî. Belê belê. Ez qerqulaxî me. Xwedê emrê te dirêj ke. Ez bû xwediyê ez bû xwediyê bernama min ji te sorî pirsî qisrê dizane ke. Tu jî dikare pirs ke ez wê de jî Tu xeteriyekî nabînim, divê em hev dinas bikin. Ji kerema xwe hela stranek dij me re bêje. Zerê heyra çûm ser golê lê lê gol kêliya lê werê man. Ez bi qurba çûm bendarê lê dar heciya lê werê man. Wele çi qadir di kulê vê dinyayê Xwedê tala giştî kirî para hey wax li min lê me her duya. Keşka delal divê bîngol bişewitim lê tek ma berdam. Lê lê qizê dilê min bûye meskenî lê kul û derdam. Wele divê jina çêkê di destê mêrê kotî ne tê kuştin lê ne tê berdan. Keşka delal divê qarlova bişewitim lê tax bi taxê. Wele min û delalika dilê xwe ev ra gul çinî lê me kir baxê. Lê lê qizê sal di salê min qediya te çima ser dilê rezîle zar û dîn kir lê kirî xoxê. Keşka delal derkevim diyara lê bilê bokim. Ez bi heyratê berxa bînim lê miya dakim. Lê lê qizê te yê were mê xwe ra rabistanê par û pêrar lê ev helal kêm. Keşka delal divê riya vê bîngolê lê rê diekşîneyê. Ez bi qurba divê potinê lawkêm eşko la nîk dêşîneyê. Ez ê bişinim cem diya xwe bavê xwe birajê ra cotkî gorê lê xwas bişineyê. Eman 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 lê wez bi dirdeyê. Wey saetî xweş be deng û tu li dinyayê be. Estağfirullah ya. Meriv bi dengê dengbêja wexta wan strana dibêje. Çend roj ji berê dîsa tev hevalkî em li ser dengbêjê bibe nebêje wê re dibêm kî wele bîle ez xewnê xwe de ji dengbêjiyê dikim dikenim dibêm mamosta ew çawa çi dibe. Min got nizam ez wê hetayê barê bi ro bi dengbêja re diaxivim. Bi şev bi dengbêje re diaxivim, çavê xwe vedikim dengbêj, radizêm dîsa xetîne xewna min dev ji min bernadin. Mamosta tê xewna te jî. Belê wele tê xewna min. Mamosta stranê evînê ê em ji re divê yê keçika. Belê. Ê evînê. Belê. Bi Xwedê ez 24 saeta bêjim ji jê têr nabim. Erê ew dilê merva aş dike sebra merva tîne ji ber wê ye. Ew ji wê de tê. Ji wê de tê belê. Me diye nediye divê eqsa dinya divê ewqas tevlî hev usa tengeşî ber bi em bêjin divên teknolojî pêş ket jiyan rehet bû gorî min dema herî ne pêşketî ev dem e. Dem berê yani jiyanên kem tu dema bala xwe dê pêşketin wê derê de heye. Pêşketina aliyê ziman de, di aliyê hişmendiyê de, di aliyê nêzîkatiyê de, em bêjin di aliyê civakek bi exlaq de jî ew dem gorî min daha serkeftî ye. Îro bi Xwedê jiyan hinkî tevlihev e. Divê li hemberê vê jî sekneke me ya em bêjin huner efsûn e. Ez her dem wer dibêjim. Ez tim dibim pêşa dengbêjan tijî morî ne. Divê her dem him dengbêj wan moriyê xwe reng bikin, him jî bi civata xwe re jî parve bikin. Hêdî hêdî em têne dawiya bernameyê. Gelo ku gotinekî te yî bi dawî hebe, tu dikarî bi temaşa me re bêjî. Nîvanê xwe em gelek spas dikim ji te re, ji malbata te re. Tu her hebî. Xwedê emrekî dirêj bide te înşallah. Ez gurulamiş bûm. Însanê mîna te îhtiyaca me pê heye. Gelek baş. Mala te. Em heval me re alîkarî kiriye. Kamera arkası em divê ji Tirkî. Her kese saygılar sevgiler diyorum. Ey me godar dikem silav rêzê xwe hemiya re dişine ji dayika re ji malbata re dişine. Zor spas ku te me neşkênan tu bû mêvanê bernama Awazê Zêrîn. Gelî temaşevanên hêja dîsa em hatin dawiya bernameyekê din. Hetanî hefteya pêşiya me dîsa hûsû temiya min li we hûn bi dengê dengbêja dilê xwe aş bikin. Dem baş.